Û ev îtifaqa Rûsya em em gelek baş dibînîn. Himayeta hidûd bike, himayeta miletê me bike em pê re ne. Saeta wa xweş. Çiqa însanê qenciyê bike em pê re ne. Û kanî hiqûqul însan, ka heqê însanetiyê, ka mirovatî, ka însanetî. Yanî însan Qumberê kîmawî tavêjê milet şewitênê, xanî xira kirên, xelkê çin remî risas dikin, heta heywanê xelkê birin. Heta heywanê xelkê birin, xiradê xelkê birin, nehebandin. Ê ev ev ma ev xaba ye? Ev însi'aba Amerîka ev xeletekî mezin bû, xiyanet bû bi helîfê xwe re kir û xeletekî mezin bû. Ku wextê em teslîmî Rûsya û Tirka û nîzamê kirin, ew xwe min tifqin ser me, in û zanî dextê Tirka tefşînê ser me de dê dextê li me bikin ji bona em teslîm bibin, hemû teslîmî nîzamê bin. Nîzam ferqa nîzamê û Tirka nîne, hemû jî weke hev in. Û ev xeletîke mezin bû, bêbextîke mezin bû me kir û îcar ka Xwedê çawa çikî, me jî Xwedê heye înşellah bi izna Xwedê em hêvî dikin înşellah em ê ser bikevin înşellah. بالنسبة للانسحاب الأمريكي سبب كتير زعزعة في Vekişandina ji nişkê ve ya hêzên Amerîkî li herêmê bû sedema nerehetiyan. Vekişandina ji nişkê ve ne aramiyek mezin li welat peyda kir û tirs xist nav Xiristiyan, Kurd, Ereb û civakê din de. Ne dema vekişandina wan bû. Sebaret çavdêriya hevbeş a Rûsya û Tirkiyê em hêvî dikin bibin sedema çareseriya aştî û dawîanîna dagirkirina Tirkiyê. Nêrîna min li ser Amerîka muteweqe bû Amerîka rê. Yanî ne tiştek yani tişteke adî bû me zanîbû wê derkevî jî. Em li ser Rûsya û li ser Sûrî bikevin di şîmalê Sûrî de ez dibêjim belkî çavê we li muamere neye. Ez ez tirsim yanî. Muamere ne yanî. Em û Sûrî Şamê em bi hevdû re têkilî bi hevdû re çêkin, em dîfe'ê erdî xwe bikin. Yanî ev ne bes erdî me ye hetanî ewqas em dîfe'ê wê bikin û Sûrî li me meyzînê. Ev erd yê me ye û yê wan e. Em ez yê em dixwazin yek ji miletekî Rojava gerek yê Şamê jî were yanî were bi me re rûnê em bi hevdû re şerê Tirkiyê bikin û em nexwazin tedexul xaricî çêbibê.